Berpirsekî Rûsî pilebilind ragihand ku ew piştgiriya diyalogê di navbera PYD û rejîma Sûriyê li Sûriyê dikin ji bo diyarkirina çarenivîsa deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê hevdemî gefên Tirkî yên berdewam li ser wê deverê. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Fîrşînîn di çarçoveya beşdariya xwe di Kongreyê Ewlehiyê li Myunixa Elmanî ragihand ku madem hêzên biyanî li bakurê Sûriyê nemane, çareseriya herî baş ew e destpêkirina diyalogê di navbera Kurd û rejîma Sûriyê de. Beriya niha jî derên xwecihî ji Kurdistana Sûriyê ragihandibûn ku di dema dawî de hejmareke şand ji Kurdistana Sûriyê berê xwe dan Şama paytexta Sûriyê û li gel berpirsên rejîma Sûriyê civîn pêk anîbûn. Li gorî zanyariyên ARKê ku ew şandên ku ji Kurdistana Sûriyê berê xwe dabûn Şamê, yek ji wan şanda partiya PYD bi serokatiya Bedran Çiya Kurd bû û şandek çekdarên Sanadîd bi serokatiya Himêdî Dehamil Cerba bû. Her li gorî zanyariyan ku şandên navborî her yek bi tena xwe civîn li gel berpirsên rejîma Sûriyê pêk anîn li Ofîsa Ewlehiya Niştîmanî Sûrî bi serokatiya Lîwa Elî Memlûk. Şanda PYD li ofîsa navborî bi berpirsên ofîsê re civiya û daxwaz ji rejîma Sûriyê kir ku li ser diyalogê erê bike ji bo çareserkirina kêşeyên di navbera wan de ku ev yek li ser zimanê berpirsekî PYD'ê jî hate tekezkirin. Şanda Didwan jî ya çekdarên Sanadîd bi serokatiya Hemêdî Dehamil Cerba bû ku li gel berpirsên ne pilebilind civiyan piştî ku serokê rejîma Sûriyê dîtina Dehamil Cerba red kir ku di wan civînan de Dehamil Cerba daxwaza hevpeymaniyeke hevbeş bi rejîma Sûriyê re kir ku li cihê hevpeymaniya wê bi çekdarên PYD'ê re bigire.